Dem baş, cejna salê nû li we pîroz be, miletê me Kurd li her cîkî. Ez dixwazim sê mektûb çûçik ji kitabê pîroz ji we re hewl dim. Ser tiştî 2024 bî, tiştî em pê difikirin 2025. Tiştî 24 bî wek kitabê pîroz Xwedê bi Îbrahîm re got, erdî xwe bêle, Malê xwe bêle, eşîretê xwe bêle û her cîkî ne. Em zanin miletî me bî çend sal erdê xwe hişt, milkî xwe hişt û çûyî cîkî ne. Xwedê kê tiştkî ne ber me bielmîne. Hevo êşek e dixwê tu malê xwe bêlê, malbetê xwe bêlê, eşîretê xwe bêlê û tu herê sozik ne ji Xwedê bibe. Tiştî em tê re derbas wîn niqtê didiyê. Dixwê Şe'bî Yodî ji Misrê derke. Şe'bî Yodî dixwê ji Misrê derke, mobênê derketinê wan û mobênê behrê fewdok çêbî, hindobînik çêbî. Û me dî 2024 herbê Libnanê û herbê li Sûriyê çêbîye û li Şehba û tehdîdê tê ser Kobanê. Em dibînin hindobînik çêbûye. Şe'b telefîn dike, şe'b pirs dike, şe'b dibê kê çi bi serî me were. Niqtê siyê. Doxê Mesîh çûye ser selîb û heta robînê Mesîh, şagirtê Mesîh hindobîn. Nizanîn kê çi bikin. Nizanîn kê hen ku. Bes ez dixwazim bi miletî xwe re bibim. Bi Robînê Mesîh. Robînê Mesîh ji nav miriyo destpêkek ni çêbê. Ez dixwazim bibêm 2025 Robînik ni heye. Robînik ji milet re heye, robînik ji aîlê te re heye, robînik ni ji te şexsiyen re ye. Wek Xwedê, Îbrahîm rakir ji nav milet û derxist bir cîkê ecer û sûzik dayê got li stêrka binir û li axê ber behrê binir ona kî malbetê te û aîlê te kiribe. Salê nido her yek vê tiştî bibin û vê sûzê bibin ji kitabê pîroz. Ê didiyê Ge em dibînin aîlê te di fewda ye, nizanê kê ku de here. Behr li poş te ye. Îblîs de ser te dike, wek Firewn çû de ser şe'bî Yewdî kir. Zanibe, sultanek heye, quwetek heye di şûrê Xwedê de, di dengî Xwedê de. Çûyî Xwedê de yî dest Mûse şûrê Xwedê bî. Hirû şûrê Xwedê dest te de heye. Nuqtê siyê, Milo Mesîh esas bê di heyetê te de. Wek Mesîh rovî ji nov miriyo, elmê dikim her yek rehet û westî tu robê ji nov miriyo, tu xwe doşînî. Her malbetik ji berdanê û ji fuqarebînê û ji nexweşiyê tu şûn de ro bibê, tu Mesîh bi esas ke di heyetê xwe de. Xak birakê min, 2025 salê robînik nîye. Elmê dikim û pêxembertiyê dikim û ez dibêm 2025 robînek ji miletî me re ye ele mistewa şexsî, mistewayê aîlî û milet û eşxas û her yek di korî xwe de robînek ecer heye gi heta ti bereket bê wek Mesîh robî em jî bi xwe re rakirin. Wîn bimînin di xêr û xweşiyê 2025 bi nimetî Xwedê. Ya Xudan el mê dikim ez dibêm êşekê me diyê 2024 o ji tinebînê, ji fuqarebînê, ji tehcîr, ji her tiştekî malxerabîn pir tişt çêbîn. Em tên pişê te û em dibên em rehet in, em westî ne. Te bi me re got, Werin cem min ey însanê rehet û bargiran ez ê we vehesînim. Hiro em miletî xwe kurd li her cîkî dikim nav destî te. Çi rehetbîn ser milê wan heye, ser piyê wan heye. Hiro vê rehetbîna bişkê bi navî Yesû el-Mesîh. Hiro em mê dikin Yesû el-Mesîh wek tu rabî ji nav miriyo. Tu me jî bi xwe re rake lano îmanê me bi te heye, tu peyvê Xwedê ye. Tu tenê li ezmê ne. Çiqasa pêxember hatin û çûn, em hêştin şûn xwe û çûn milet vê kes hêştin. Lê tu tenê li ezmê ne, tu tenê dibîsê. Wê îştê îmanê me û baweriyê me bi te heye. Miletî Kurd robînik ni. Ji nav miriya rabe, ji nav tengasiya rabe, ji nav êşekê rabe, ji nav xirbetiyê rabe û were cem te bi hevdu re navî te bilind bikin û pîroz bikin û bi hev re bibêjin. Pîroz e, pîroz e, pîroz e. Herdem û her wext tê pîroz bê di nav miletî me de, di gundê me de, di bajarê me de. Bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz. Emîn.